Ev dem û hemû demê xweş temaşevanên hêja bi beşek nû ji bernameya Derdor dîsa em li pêşberî we ne. Îro rawestgeha me Haciya Kurda ye. Gundê Haciya Kurda girêdayî Bismila Amedê ye. Wek ku li pey me tê xuyakirin gundekî têra xwe mezin û şên e. Niha em ê bi hev re berê xwe bidin nava gund, ka em binêrin dîmenê çawa derdikevin pêşiya me. Xalo merheba ji te re. Merheba ser çava. Ser çavê te neyêşê. Navê te bi xêr? Felemez Orba. Xalê Felemez. Tu çawa yî? Baş î? Ez saxê canê hûn sax bin. Hûn çawa ne? Hûn jî baş in? Wala em jî baş in malî ava here bî. Em îro hatine bûne mêvanê gundê we. Li gundê we digerin. Me hinekî em nava gund geriyan. Gundekî xweş e, têra xwe xweş e. Têra xwe mezin e, fereh e. Tê çi bêjî di derbarê gundê xwe de ji me re? Ser çava ratin û bi xêr hatin û ser çava ratin. Mezina gotine nêzîka 400 500 sal heye. 400 500 sal ê gotin kevntir e. Daha kevntir e erê ji ciyê wî gundê din hatine vir daha çiktir e. Yanî ê hacî em bêjin. Berê mesela du gund li vî alî bûne ji wan dê Qazançî û çikê wan berê gund li wan de rabûne. Tiştê ez giyaştimê mesela cotê gaw û me bi desta cot kir û paleya desta bû çaxê. Di pê re mesela nok û nîsk û nizam wesayîrê derketin vanê mûşî dihatin ba me me qirem dikirin. Û di pê re îca em çav bêjin me hatin viyalî piştî doksanê yanî seksanê wan tê motor derketin. Îca bi motora milet ha cot dike. Gund jî ji aneka ser pembo û garis û genim û wesayîren vana milet pê uğraşmış dibe. Ji xeynî vî karê ku te dît jiyan di jiyana rojane de mirov dikin, te çi kir, te emrê xwe çawa derbas kir, te çi jiya, çi hat serê te, te çi dît? Tiştê hat serê min pir pir e hatiye. Ez gişî bêjim. Wisa kurt û kurmancî em bidin navê. Seksanê de tê ew înqilaba ew ê çêbû. Ew ya milet pir hat girtin te dî hevalê wedat wan giş hatin girtin. Ê me ew çax me em nehatin girtin daha doğrîsî. Di pê wê re îcarê 90 hat te dî. Heval derketin, gerîla derket û milet mesela ev gundê me ana 300 mal e 20 mal tê nemabûn. Em wisa ketin hefsê. Sê sala em ketin hefsê mesela. Tu jî ketî girtîgehê? Ez sê sala tê dimam. Te got te behsa heval Vedat kir, Vedat Aydin ew jî ji vî gundî ye. Ji vî gundî ye, Vedat merivê me ye û gundiyê me ye em û wî bi hev re daha mezin bûne. Em li çem mesela çûn ku çaxa zaro bûn diketin av mavê em tev de bûn. Çawa mesela ez dixwazim hinekî ewk bikim. Mesela jiyana wî, çîroka jiyana wî bandorek çawa li ser we, li ser gundiya kir? Çawa bêjim ji ewa Wedat re yanî milet giş viya zane ji xwe gerçî em hevalê hebûn çimkî bi me re bû. Ya şama wî mesela dixwast tiştekî ku bide hevalê xwe ew nexwe. Sirf ji miletê xwe re wek xwe însankî temîz bû. Ji xwe loma were bû te dît dijmin wî şehîd kir. Wexta şehîd kir ji xwe em çûn li madenê wan me wî anî wî ya dirêj e em bêjin deh roja. Na ji xwe jê wir de di dîroka di dîroka têkoşîna Kurdan de êdî tê zanîn yanî her kes Vedat Aydin nas dike her kes têkoşîna wî dizanê pê pê hisiyaye êdî. Em zanin da çawa ye. Em ha derketin te hîn jî mesela birê min tê de wa 30 salî wî qediya ma salekî wî Goya li çikê li Tekirdax ana cihê sirgûnê û jê pê em piştî ez derketim em çûn ku em çûn Îstenbol. Berê Îstenbol wele em çûn alî Manîsa wan me zarok dibirin te dî vir ji xwe yaşam ji me re tune bû dihat. Hûn ji bo kar diçû dihatin yan hûn cî bûn li wê derê? Na na em diçûn dihatin. Çend sal e hema bêje heft heyt sal em li Stenbol man û jê pê em hatin li vir ana pembo û garis maris em diçînin û ya Êdî hûn bi cî bûne ne wisa hûn hew dertên? Erê erê na na em hew dertên. Berê jî xwe li vir bi cî bûn mesela ê mey din ki li vir bûn diya min û wesayîren ê mey vanê îş bi wan dibû em diçûn. E. Niha ji bo kesê ku li derve jiyana xwe li derve derbas dikin li bajara li metropolên Tirkiyê gotinek te heye gelo? Ji bo vegera ser axa xwe, welatê xwe. Heye. Mesela vanê li derve em dixwazin giş werin welatê xwe û ku vî jiyana li derve dikin li wî welatê xwe re bikin. Ji vî Kurdistanê re daha doxrisî bikin daha pir baş e. Çima wê ji Tirka re mesela Tirk heya îro jî me qebûl nakin. Ana ji me me qebûl nakin. Ew ti carî jî qebûl nakin. E ew qebûl jî nakin. Îca heya ke em ji wan dikin bira wan ji miletê xwe re, ji însanê xwe re, ji axa xwe re bikin daha doxrisî. Saet xweş. Ser çava. Em gelek spas dikin malî ava. Mala we jî ava, ser çava ra tên. Pir spas dikim ser çava. Xaltî merheba ji te re. Merheba ser çava ser sera. Ser çavê te neyêşin çawa yî? Wele baş im sax bî her hebî. Tu jî her hebî navê te bi xêr? Navê min Fatma ye. Xaltîka Fatima em dixwazin hinekî behsa xwe bikê ji me re, tu çi dikê, bi çi re mijûl î, dema xwe çawa derbas dikê? Dema xwe çawa derbas dikin em berê li gund bûn. Me Niha ne li gundî qey? Na ez Stenbolê. Wa tu Stenbolî naxwe. Ê tu hatiye ji bo serekî hatiye? Ez ji bo Mevlûda xêratgeha xwe hatime. A serê te sax be rehma Xwedê lê be. Ê te be jî û berê em li gund bûn me erd rat kirin du sê sala baran nehatin me îflas kir. Gelek derbasî. E û zilamê me pere faîz danî 5 milyar diha deh 15 patlamîş bû. Tiştekî bêj min li vê derdorê pir faîzcî hene ya. Çîne ji xwe faîz çîne 5 milyara din 10 milyara. Xwedê kesî nexe destê. E wele qîza min û me faîz avî me top avî. We xwe ji we xelas kir yan na? Xwe ji deyna xelas me erd me firotin û çox şikir me erdê xwe vegerandin û cana em Stenbolê ne. Tu çend sal e çûye Stenbolê? Ma ket 15. E. E çawa mesele wexta tu jiyana vir û ya Stenbolê dide ber hevdu Kîjan bi te xweştir e? Kîjan wele bi min xweş e, memleketê me re xweş e. Stenbolê berê xweş bû, ana biha ye, tije Sûriyelî, yabancî bûne, her tişt biha ye. Em jî em jî li wir xerîb in ha. Her tişt biha ye û kar, roja kar hebe meriv tê de, roja kar tune be meriv li çi ye. Ê tu nafikirê ku dîsa bi temamî vegerê gundê xwe? Biqede îşê min biqede, îşê xwe têxim duzenê ez ê werim. E. Ewa li qîza min ewa kî. Ê baş e malî ava hêvîdar im ku rojek berî rojekê karê te li hev were û dê dîsa vegere ser axa xwe. Înşellah înşellah li hev were wele ez ê werim dihî bes e wir ji me re nabe. E wela. Spas malî ava. Mala te ava tu qîza min. Merheba ji te re. Merheba serçava bi xêr hatine. Nav xêrê de bi gelek spas. Navê te bi xêr? Navê min Murat, Murat Ulux. Keke Murat, niha îro em hatine li gundê we digerim, dixwazin gundê we nas bikin û bidin nasîn. Ca wisa hinekî kurt û kurmancî ji dîrokê heya roja me tu dikarî hinekî behsa gundê xwe bikî? Tebî, gundê me anka nêzîka 350 370 malî tê de ne. 2500 kes tê de ne. Ji 93 wir de Hinkî guş me da, me da Îstenbol, me da Îzmîrê, me da Antalya wa metropolê mezin. Bibore beriya ku em werin wê derê yanî dîroka gund çiqas kevnar e gelo? 2000, 2500 sal arasî geçmişa ev gundê heye. Tabî yê leşka ev ha gundê ji me re dibêjin Haciya Kurmanca, Haciya Kurda. Çima wisa tê gotin? Çima Haciya Kurmanca? Di Mibadelê de di hezar û sala 1937 de Turk ji bo asîmîlasyon polîtîkasiyê xwe kete nav mesela anî Kurdistanê. Li van deran bi cî kirin. Li van deran bi cî kirin. Li pêşiya me gundekî Tirka heye. Ji her du gunda re jî dibêjin yek haciyê, her du haciyê ne aslında. Yek haciya tirka, yek haciya kurmanca ye. Not û sisêya de çi qewimî li vê derê? Çima, çi bû sedem ku te dî şêniyê vî gundî koç bikin û biçin metropolên Tirkiyê? Li vê derka dewlet ew çaxê ew û PKK ketin ber hevdu tabî kê ji ber. Gund gundekî welatparêz e. Gundekî welatparêz e. Ji ew PKK ketin ber hevdu. Lê tabî halî lê qalabalix e, gundkî pir qalabalix e. Ê dewlet yan li sî jî hebûn, ê PKK yan li sî jî hebûn. Li vê yekan kî însanê ya gogekûn bibin qoricî ya gekûn rabin. Însan li vê yeka tabî gundê me hinkî bîrlix bereberlixan heye. Li vê yeka xwe muhafaza kirin nebûn qoricî jî. Tabî gelek yanî însan hebûn, du sê zarokan hebûn, sê çar zarokan hebûn. Du sê zarokê xwe du heb sê heb jand metropola. Ji bo parastina zaroka bû zaten vaya û ji bo heyata xwe li weka jiyana xwe amade bikin en önemlisi ew bû. Û li vê deka ji bo gelek aile gundê me gundkî welatparêz e ji bo nebin qorucî ziranek ji zarokê wan mecbûrî şandin yanî. Ji ber ya 93 de heta 2004 nifûsa ev gundê me pir daket. Mesela deh heb zarokî bin heft heb jê şand metropolê. Niha îca te dî dixwazin hinek bêjin di hêla çandî de yanî taybetmendiyê gund çi ne, ne çi ne yan jî têkiliyê gundiya bi hev re çawa ne te dî salê notî de her kes derket yanî piraniya gundiya derketin û çûn. Tu bixwazê nexwazê wisa ji wan kodê çandî yên berê hinek tiştên jibîrkirin yan jî tên wendakirin. Piştî vegerê ew germahiya berê, ew têkiliya berê dîsa hat dîtin, tê dîtin gelo yan na? Em qewmekî kurd, qewmê kurd ez wî were bêjim, te dî tirk dibêje fîl hafzasî. Fîl hafzasî em dîroka xwe elbette ji bîr nakin. Dîroka xwe em ji bîr nakin. Van tiştê hatine serê wan yanî dîrokekî me bi rûmet em axtarmişî tornê xwe dikin, zarokê xwe dikin vî şeklê û Têkiliya gundiya jî anka bi hevdu re xweş e. Tu çi dikê? Tu bi çi re mijûlî? Ayla min li vê deka rûdinê. Ez jî endezandariyê nexşî me. Meslega min endezandariyê nexşî me. Ez li Amedê li Bismil li belediya Bismil ez xebatkar bûm. Îmar mudurî bûm. Qayûm hat pê ve min jî îşa vê zaten. Ez jî anka ji Tu jî îxrac î? Ez îxrac im. Ez ji xwe re anka özel sektorê de min fîrma xwe vekiriye. Ez ji xwe re dişoxlim. Tu bi rastî bêjî daha baştir bû jî. En azından em daha ne dibin siya hineka de em ji xwe re daha ji miletê xwe re daha xizmet xizmetê dikin. Û min Îstanbul Üniversitesi, Yıldız Teknik Üniversitesi qedandiye. Em hatin vê deka pir baş bû yanî. Ez anka ji miletê xwe re em xizmetê dikin daha baştir bû. Aîla min bi çîfçiyê re çîfçilixê re uğraşmış dibe. Ez bawer im ev derdor giş hinekî bi çandiniyê re ew dike. Ji ber ku erdê çandiniyê vê derdorê pir zêde ye. Tabî bi çandiniyê nîska ê genim ê pembo genelî pembo ye garis e bilga me. Ondan sonra TEDAŞ zaten zulmekî mezin TEDAŞ artıq ew mesela TEDAŞê çi ye? Ji ber ku ev saleke di rojevê de ye û kesê ku çandiniyê dikin gelekî bi gazin in. Gelek care te dî di rojevê de jî bû bû rojev di çapemeniyê de jî. Gelek pevçûn jî derketin. Mesele çi ye? Niyeta wan çi ye? Dixwazin çi bikin li vê herêmê? Yanî li gor fikra min ne tiştekî ji rêzê ye. Ya TEDAŞ vî şeklê mesela erdê ayla min ayla me mesela ê apanê me ê xalanê me em ê örneyekî ser örneyekî basît em ê hereket bikin. 300 dolim erdê wan mesela diyelim ki yekî 300 dolim erdî be TEDAŞ nêzîka 400 milyarê elektrîk faturasî ji wan dişîne 400 milyar. Ê tu gubreyê jî bi 11 milyona tu tu bav jî erd ondan sonra mazotê jî tu bi 9 milyona bişewtînê tu kara wan namînê. Yanî Çima çima buhayekî hewqas giran davêjin ser wan? Ê tabî dewlet tarim polîtîkasiyê dewletê yanî üretime dayelî tarim polîtîkasiyê dewletê tu bi rastî bêjî anka kesek jê ne memnûn e. Tiştekî dewletê ku civak jê memnûn be heye gelo? Xwedê ba ev soriya cewaba wî meriv pir dişinûş be gerek. Yanî ez pir zorlanmişim tu bi rastî bêjî. Yanî îro çîfçiliq jî kuştiye, heywanciliq jî kuştiye. Îro di Tirkiyeyê de yekî ji meslegê xwe razî Ji xwe aborî miriye. Aynen, aynen, aynen. Ê baş e em gelek spas dikin mala te ava ji bo sohbeta te ji bo agahiyê te me re parve kirin. Tiştekî din dixwaze bêje hebe? Ser ser sera ser çavara tine yanî tişkî em karibin bikin ya da bere Malî ava. alîkar bikin hebe kerem kin. Ez spas dikim. Merheba qewet pêşdere. Abi Xwedê ji te razî be, em xêr hatin. Nav xêrê de bî spas. Tu dikarî piçekî berê xwe bidê rojê wisa? Na na vir de were neçe. Wele ez tiştekî ji te nakim wî. Na na ez na. Piçekî dî vir de were berê xwe bide rojê ji bo ku kamera rûyê te bibînê. Navê te bi xêr? Azad. Azad tu çend salî? Ez 20 salî me. 20 salî baş e emrekî xweş û tije azadî dixwazin ji te re. Azad tu li ber pêzî ez bawer im em derbas bûn me got em silavekê bidin û em sekinîn. Dixwazin nekî behsa xwe bikê behsa karê xwe bikê tu ji vî gundî yî tu ji derve hatiye. Na wele ez vî gundê me. E wele û. Pezê we ye ne wisa? Pezê me ye em ji xwe re derin ber heywanê xwe yanî ê me nî malê ne. Wekî din Em ji xwe re îşê xwe dikin, em îşê xelkê nakin. Were ye wele. E tenê karê te ev e yanî xwedîkirina pez e yan tu tiştekî dî re mejûl dibê? Wele ama xwedîkirina pez e. E wele. E çend pezê we hene? Wele dora 150 200 hene. Tu tenê li wan dinerê yan? Na ez û birê xwe ne û bavê min e. Em sê heb in. Hûn bi dorê diçin bi yan bi hev re diçin? Na em dorê diçin. Ez nû hatim virê. Tu li ku bû? Ez li malê bûm. Yanî serê zibê wek heye em do hevdu de gişt dikin. Ha erê erê. He. E wele. Nîvroj nîvroj hûn dixebitin na. E eyn rast e. Ê çawa mesele karekî zehmet e xwedîkirina pez, şivantî yan tu jê hez dikê? Wele zehmet e lê em jê hez dikin. Mesela çi zehmetiyê wê hene? Wele êmê wî buha ye yanî were êmê wî buha ne yanî wekî din xweş. Û meriv dara berê şev û bi roj meriv pê ve ye. E wele. Ji ber bihabûna te dî êmê wan û xwarina wan û tiştê wan her tiştî îsal hemû kes pir bigazine. Yani ez bawer im her tişt firiya wisa fiyetê her tişt biha bû. Ê çawa mesela hûn çi difikirin gelo ji bo vê hûn ê debara xwe û debara ajalê xwe çawa bikin? Wala hema em jî nizanin. Em nizanin em ê çawa bikin. Divê a bi xêr. A bi xêr e wala ka em ê çawa bikin. E wala. Ê baş e spas dikin qewet be ji te re. Sax bî Xwedê ji te razî be. Temaşevanên hêja wek ku tê zanîn yek ji kaniya debarê ya vê herêmê yanî derdora Bismil û Êlihê wan çandina pembû ye. Li vê derdorê gelek pembû tê çandin û mirovê herêmê jî debara xwe bi pembû dikin. Niha em li ber erdekî pembû ne belkî dawiya kar e. Dawiya pembo tê komkirin. Lê me xwest ku em hinekî biçin silavekê bidin wa û ka derbarê kar û barê wa de hinekî agahî bistînin ji wa. Niha em ê bi hev re berê xwe bidin nav erdê pembo. Qewet be ji te re. Sax bî, Xwedê ji te razî be. Ji te jî navê te bi xêr? Medîne. Medîne, te wisa devê xwe û serê xwe û her derê xwe pêçayî, tenê çavê te xuya dikin, ew jî ez bi zorê dibînim. Ji bo çi ye? Bira teal me nexe. Ji bona hûn reş nebin. E wele. Weylê. Ji bo reşbûnê. Çima qey ji reşbûnê hez nakî? Hez nakim. Salî pê de li ber tavê me û reş dibin ma çi ye qey? Meriv vekirî be, bir de darik çav meriv derina. Ew erê dibe. Tamam ji bo tenduristiya xwe. Evet. Ê baş e. Niha hûn pembû kom dikin, em dixwazin hinekî bipirsin zehmetiyê pembû çi ne û ev pembû pir ew ke pir wisa qirş û qal di nav de hene. Ev erê ev ev çawa tê paqijkirin? Mesela piştî ku we kom kir hûn çi dikin, hûn dişînin ku derê? Mesela em diyar kir mêrik tê dikire. Em kîlo sê milyona didin ew dibe fabrîqe, fabrîqe temîz dike ha. Fabrîqe temîz dike yanî ne em in. Te qet fabrîqa pembû dîtiye? Em in dige çawa. Makînê wan hene, çirçirkê wan hene. Viya ana ev pembû dike dibe beyaza. Ew qaqirêja nav derdikeve ne? Ji derdikeve e, ji derdikeve. Ama pir zor e. Topkirina wî pir zor e. Û tavîkî de nava vê vilgê de kes nikar xwe bigîne min. Ez ji gişa bêtir top. Wa, na xwe awa herî jî hatî ku behsa wê dikirin digotin 500 kîlo kom dike tu yî? 580 kîlo ji top. Maşallah. 600 kîlo ji top kiriye. Kes nikar xwe bigîne. Distê min sivika. Viya dist le îlgiliya. Wala tu jê hatî ne. Wala jê hatî ne. Xwedê te ji nezerê biparêze. İnşallah. Em gelek kêfxweş bûn. Qewet be ji te re. Spas. Ser çavan hatin. Xalo qewet be ji te re. Rehma Xwedê dê bavê te be. Yê te jî, tu çawa yî baş î? Baş Xwedê şerafzî be, çawa yî tu baş î? Welle saxiya can te ez jî baş im. Navê te bi xêr? Mihemed. Xalê Mihemed, tu zanî em îro li gundê we digeriyan. Gotin welle li kêleka gund çûne pembû kom dikin. Me got em werin we jî bibînin, silavek bidin we jî. Îca em dixwazin hinekî behsa karê pembû bike, behsa komkirina pembû bike ji me re. Ev e, pembûyê me li viya ye. Ev erdê te bi xwe ye? Na, ne erdê min e. Ez ji xwe danim top dikim dibim pembûçiya. Tu difiroşê ji xwe re? Ez ji xwe difiroşim abla. Ê xwedî erd kî ye? Wele xwedî erd nizanim. Nizanî? Na. Hûn wisa seyar ketine nav de. Hema ji xwe re em fara xwe top dikin. Ez dibêm hatiye komkirin yê ku mayî hûn kom dikin ji xwe re ne wisa? Ji xwe re erda wî top dikin dibin em farê. Dişê ber mayî em top dikin. Te dî berê li vê derê ji xwe derdora Bismilê û derdora Batmanê wan giş erdê pembû ne, gelek pembû tê çandin li van deran. Berê giş bi desta çêdikirin ne wisa dikom dikirin. Îca tişta ku ez zanim aniha makîne derketine. Îca bi makîne tê komkirin giş. Makîne tê komkirin îca vayê ji xwe re emerê hatiye îca tê erdê top dikin. Wexta ku makîne kom dike qey dixe erdê de hinek ji ber dimînê. Erdê ji ber mayî ji xwe top dikin didin pembûçiyan. Êdî ew jî vekiriye ji xelkê. Ew jî vekiriye. Ê baş e. Baş e. Berê berê wexta ku te dî makîneyê tune bûn ku pembû kom bikin we hûn dihatin hûn dixebitîn nav pembû de we kom dikir yan na? Na, me me wî çaxê kom nedikirin, na. Wî çaxê em çape bûn, çape em bêve em dirêje dara fare pembû, pembû top dikin, ca malê dibîne heya sultanî. Ê mesela berê we çape te got çape hebû niha jî çape heye yan ew jî êdî bi makîneyê dibe? Biharê biharê çape heye. Çape em ji xwe derin çapa wî dikin û em dibe heya biharê biharê Çapa wê diqedînin îca efare pamo pamo top dikin dema. Çapa wê bi destan hûn dikin? Na deste. Ha yanî erê di encamê de bi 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 hêza însan tê kirin. Çapa wê desta wê carna jî eşeva wê desta re dikin carna jî çapa. Yaw ev erdê nehîtî wisa mezin pir mezin ew qas çawa bi desta tê çêkirin? Ez nizanim. Nizanî? Na. Îca her van vana abla. Tamam ez ê biçim cem wa jî. Saet xweş malî ava. Avatir. Xwedê rehma Xwedê te. Qewet be ji te re. Sax bî, Xwedê ji te razî be, bi xêr hatin. Nav xêrê de bê çawa yî baş î? Baş im, sax bî, hûn çawa ne, hûn jî baş in? Em jî baş in gelek spas bi dîtina we em kêfxweş bûn. Em jî dîtina we kêfxweş bûn, hûn jî ser çavan hatin. Malî ava navê te bi xêr? Navê min Mehtab e. Mehtap. Niha em hatine hûn li vê derê pembû kom dikin. Em hatibûn gund gotin li vê derê pembû tên komkirin me got em silavekê bidin we jî. Îca dixwazim hinekî behsa xwe û karê xwe bike ji me re. Du ça em çape dikin tê hîn pembo zarok e zaten û mezin dibe. Niha tê vê yaşê anka pembo qediya ev sona wî ye em berev dikin. Ev e zaten pembo vê sê çarwa maye wê biqede jiyana me em wer dimeşînin. Kengî dest pê dike pêvajoya pembû çandinê kîjan mehê kîjan wextî? Pembo kengî dest pê dike? Pembo hîne çûçike yanî va pênc meh şeş meh pembo dest pê kiriye. Şeş meh ka şeş meh berî kîjan meh bû ez wî nizanim. Tam biharê de hema bêje dawiya biharê. Newroz diqede dû Newrozê çape dertê zaten. Wexta hûn nû diçênin, piştî ku te dît derdikeve û şûn de, pêvajoyek çawa êdî li benda we ye, hûn çi dikin, te got çape dikin? Erê, wexta nûka dertê zaten hîn te dît pembo çûçike, em dora wî bi çape, zaten hûn çape zanin çi ye ez bawer im. Em dora wî siz dikin û ja zaten yanî em her roj tênê. Îja li dû wî çapa pembo artıq tê dide çoga meriv, em bi kêra rajinê dehsa, em bi dehsa giya navê jê dikin û li dû dehsa zaten artıq pembo dertê. Hûn vaqe tişta vê aşêfê û vê tiştê filan hûn bi desta dikin? Em desta dikin. Pir mezin e. Çend çiqas dem dixwê, çend roja dom dike? Wele dewam çar meh rehet dewam dike. Belê lê belê em du meha derin, sê meha derin. Em gişî narin yanî. Ev erdê we ye, pembûyê we ye? Na wele nê me viya ê gundiya ye me hatinê ê me li cîkî dûr yanî viya ne erdê me. Niha hûn tenê yê ku mayî kom dikin ji xwe re ne wisa? E e ey dawî. Yanî hat hatiye hatiye çinîn? Belê belê hatiye çinîn îkiya bîra wî jî îkiya wî jî çinî ye ev artık. Bîr û îkî yanî? Bîr wexta nûka pembo dertê sipî ye em wî berev dikin li dû wî îkî ye dîse anka mesela viya sona pembo ye xelas bîye viya xelas kirin. Di cara tê komkirin û piştre yê ku mayî jî hûn kom dikin. Belê cara siya em berev dikin îja yanî ê tê de hebe em berev dikin ê. Ê çawa ye karekî çawa ye mesela zehmetiyê wê hene hebin çi ne? Zehmetiya wî gelkî heye pembo gelkî zor e û gelkî giran e yanî niha topkirina wî zehf giran e û çawa top dibe tu zanî ew bi kîloya top dibe mesela va me torbeyek daniye du du datînin ew Torbê me taş çatlasa heft kîlo heşt kîlo dertê, deh kîlo neh kîlo eqwas. Ê hûn roje mesela hûn çend torba kom dikin wisa? Mesela em anka eşê fediye sona wî ye diye em royê çend koma top dikin em royê sed kîlo berev dikin. Erê mesela wexta di bîra wî de qîza pê min tê mesela 500 kîloyê jî berev dike. Maşallah. Em du sedî jî berev dikin sê sedî çar sedî ye were yanî. Wala hûn jê hatîne naxwe. Belê em yekî jê hatîne. Ê destê wan sivik zaten çarsedî pênsedî jî berev dikin. Ê destê wan giran sêsed çarsed. Destê te çawa ye? Sivik e yan giran e? Destê min sivik e. Ez zehf berev dikim. Bijî. Ê niha mesele wisa du kîs bi te ve girêdayîne yek li piştî yek paş tu Vana bi xwe re digerênê giş. Belê ez viya tije dikim datînim. Giran e daha pişta pişt miş namîne bo eve ya. Na namîne rast e zor e wele. Em viya tije dikin datînin ji em yekî din radijînê em wî girê didin. Wilo em dimeşînin jiyana xwe. Wela bijî ji we re qewet bê gelek zehmet xuya dike. Spas wele. Ev çi bûn wisa min li erdê dîtin min re hişta wa ma. Şimamok? Ê bêhn jê nayê. Ha piçek heye. Piçek heye ku piçekî dî mezin bû wê bêhnayê xweş be. Ez tiştekî bêjim bû qey zebeş. Na. Zebeş ne xwe biçûk. Dişibe zebeş. Na ne xwe biçûk. Erê min got belkî hîn te dî bebek in a. Na. Be jî xelas bûn artık xeritî yanî dema şebeşa û bexça û xelas bû pembo artık xelas êdî zivistan e em ê artık li malê rûnên. Xebat tune yanî jiyan tune em ê malê rûnên. Êdî hûn ê bêhna xwe be ê bes e ma we têra xwe westiyane. Belê belê wele em gelkî westiyane rast e. Saeta te xweş gelek spas em kêfxweş bin qewet be ji te re. Xweş bin sax bî Xwedê ji we razî be em ser çava ser selamet. Merhaba ji te re. Merhaba ser çava. Ser çav neşin çawa yî? Sax bî Xwedê ji te razî be. Tu çawa yî? Saxiya canê te. Navê te bi xêr? Navê min Wesîla ye. Xelke Wesîla. Dixwazim hinekê behsa xwe bike ji me re. Tu çi dikê? Rojê xwe çawa derbas dikê? Rojê xwe em çawa derbas dikin? Em ji xwe kar û îşê xwe dikin. Mesela kar û îşê te çi ye? Kar û îşê me çi ye? Dewar in, heywan in, çêşik in, mirîşk in. E va tu dibînî. Û zariyê me jî ji xwe re derin çolê kar û îşê pembo dikin. Ancak em jî wan dişoşî û taştê wan dikin. Pembo hên xelas nebûye qey? Na xelas nebûye ma wa xelas dibe. Îja co dikin. Xelas be cê co dikin. Dike amadekariya sala din dikin êdî. Erê. Mesela erdê ku hûn pembû tê de diçênin, her tim tenê pembû tê çandin ya hûn tiştekî dî jî diçênin salê de? Pembo jî çînin, gari jî çînin. Di nava salekê de ne? Na na ne nava salekê de. Ez wê dipirsim mesela. Salekê we pembû çand? Nêvî hinkî dikin garis, hinkî dikin pembo, hinkî dikin genim, hinkî dikin pembo were yanî. Ta mesela pembû piştî ku xelas bû, hûn tiştekî dî diçênin şûna wê de yan dîsa dimêne ji bo pembû? Na tiştekî din de hî naçin. Ez nizanim ez dipirsim. Na na îja em radikin em îja tu darekê salkê din dikin. Çawa ye zehmet e? Wela zehmet e. Ê Xwedê alîkariya we bike. Erê wela Xwedê ji te razî be. Nanê me kurmanca ketiye kevira. Ez vê nizam çima kurmancî her tim wisa hema li ciyê zehmet mesela em li gunda digerin gundê ku ciyê we herî zehmet be yan jî tiştek lê tune be hema çûne xwe li wir girtine çi derdê me ye nizanim. Wele ez jî nizam çi derdê me. Em li erdnîgariya xelkê dinerin wisa xweş e wek cenetê ême hema rep û rût e. Wele rep û rût e. Û kar û îşek û tişkî zêde tune. Ev ev te'b û eziyet e. Ema dîsa jî Kurdistan xweş e ha. Çok şikir e. Car din çok şikir em ji halê xwe memnûn in. E. Spas malî ava. Hadi avatir. Sağ ol. Xorta merhaba ji te re. Merhaba şuar çawa baş in? Baş im spas tu çawa yî? Sexêr canê hûn bira baş bin. Em jî baş in. Navê te çi ye? Elî Firat. Elî Firat tu çend salê yî? 16 salî. 16 salî. Elî Firat tu çi dikê? Tu çawa rojê xwe derbas dikê? Bi çire mijûlî? Tiştekî dikê yan nakê? Wela rojê me em hevalar derbas bin nav gund. Em derin avdaniya xwe, sondaşa xwe û em derin meyteba xwe jî. Naxwe tu karkerî jî, kedkarî jî, bijîşter e. Sax bî mîpan. Tu tu çi av didê? Pembo, garis û genim çi bixwazin. He. Ê baş e. Tu diçe dibistanê jî? Erê. Û tu bi hevalê xwe re jî demê derbas dikî. Hevalê te yê di emrê te de hene, pirî hene li gund? E, çawan pir in. Mesela wexta ku kar tune ye, wexta hûn naçin avdaniyê, wexta hûn naçin dibistanê, wexta hûn ji xwe re demê derbas dikin, hûn çi dikin? Ez pir meraq dikim. Em? Ê wextê yaynê îşê me tune be em ji xwe re derin digerin. Mesela hûn çi hûn çalakiyê ku hûn dikin ji xwe re çi ne? Çi ne em ji xwe re dilîzin. Lîstikê hûn çi lîstika dilîzin? Wele çi bixwazî. Mesela ez meraq dikim ha lîstikê çawa hene li gundan? Mera çavê xwe digire me ji xwe re direve, gordo dilîzin. Gordo tiştek lîstikek çawa ye? Mesela em xwe cîkî vedişêrin, guhê mihê hevdû dikişînin, kî zevke kî. Hevdû neyêşînin ha? Na na em nayêşînin. Wekî di çi lîstik hene? Ji ber ku ez lîstika meraq dikim tu zanî? Lîstik xar hene, miletê mezin jî dilîzin. Kêfa min gelkî ji wan re dihata, ez jî pir dilîstim. Wele Korona derket sal û çînê. Ji me qehe. Hîn jî heye, hîn xelas nebûye. Qehe mehwe qepat bûn. Ji me leş xwe de xarê kevir çêkirin. Ser bêndera dilîstin. Xweş bû, min wan sêr dikir. E. Di vê dema koronayê de mesela we çi kir? We dema xwe çawa derbas kir? E, me jî xwe çê dikir, me perê xwe lê dikirê me dilîst. Hûn bi peran dilîzin? E. Tew! Kuro pere ketibin heta nava lîstikê gunda, e wela rewş xerab e naxwe. Wela we ribîye da dinya ka em çav bikin. E divê ne wilo bê. Wela we wilo ye. Hûn ciwan divê li van tişta baldar bin tu zanê? Na. Na çima na? Divê haya we ji van tişta hebe. Erê heye haya me tiştê we re. Tamam. Yanî çima zanê ji ber ku lîstik ma lîstik çima li ser pera tên lîstin? Bila ne wisa be. Bila menfeet nekeve nava lîstika bi xwe de jî ha. Qehwe qehwe dilîstin ser pera dilîstin îca got em xar dîzem Ev qehwe heye ev qehwe qet ne mînakê baş in ji bo ciwanê wek we ha. Ji qehwa dûr bisekinin. Na min nan qehwe. Min ji xwe re dervane min xwe anka. Ew wisa li kuça ji xwe re bilîzin ber dîwara bilîzin xweştir e. Gava ji derve ba ez anka herim çolê îşê xwe bikim. Ê tamam bijî ji te re. Qewet be malê ava. Hatî merheba ji te re. Merheba ser çava. Ay ser û çavê te neêşê tu çawa yî? Ez baş im, Xwedê ji te razî be, rehme li dê bavê te be. Yê te jî maliya va navê te bi xêr? Navê min Sebîhe. Xeltika Sebîhe, em îro hatine li gundê we digerin, dixwazin we û gundê we tev de nas bikin. Te çi ji me re bêjê? Çi ji we re bêjim, wele gundê me ev e, em va halê me dibînim heywan xwedî dike, em ta. Çi halê te, halê te xweş xuya dike wele. Şikir, halê me xweş e, e, wele ev e, em gêçima me ev e, heywan e, tariş e, em xwedî dikin, em di erd û milka datînin. E wele ev e wekî din em ê çi. Tu rojeke xwe çawa derbas dike? Şeveqê dema tu radibe heya êvarê tu çi dikî? Heya êvarê em a heywana xwedî dikin, mirîşka, qaza, e tiştê wan e. Ew qazê te ne qirqira wan? E wele qazê me ne. E qazê te dikin? E ba min dikin, bê ê min ba min dikin. E wele ev e wekî din ê ka em ê bêjin çi. Xwedîkirina qaza zehmet e. Mesela tu çi dikê ji wan re rojê? Em hinek av û êmê wan davên ber wan û ji xwe re dertên heya êvarê tên malê. E heywan zehmet e. Heywan em êm didin wan, nav rêxa wan heşa divavêjin wan xwedî dikin. E wele. Çend heywanê te pir in? E wele heywanê me pez in jî dewar in jî. Em xwedî dikin ka min çi bikin. Ev e gundê me ev e. Mesela. Çandinî jî heye ne wisa? E çandinî me jî hene. Hûn çi diçênin bêhtir? Em pembo distîn diçînin e. Hûn pemboyê xwe çawa kom dikin? Berê hûn we bi desta kom dikin niha ez bawer im desta êdî nabê ne? E na bîçerê didinê derhal de bîçer du roj sê roja diqedîne. Çawa kar kar hesan bûye ne? E wele kar xweş e. Meriv ji ber saeta meriv xweş be kar xweş e. E wele çok şikir. Êdî berê hemû kar bi desta dihatin kirin heta cot, heta çandinê, heta çinandinê. Ji xwe bi destê xwe ne jî motor in jî deyî bûne berê heşa dewar bûn pê dikirin aneka motor in ji xwe. Berê wexta ku te dî ew tune bûn hîn makîne dernekevtin yê ku pembû kom dikin. Te pembû diçinî yanî we diçinî ne? E em diçûn çola, em diçûn serê xeta me diçinî me da hevdu em çûn Edenê jî eyn. E wele em çûne Edenê jî. Çok şikir me her kar kiriye em jê natirsin. Ê çawa mesela wextê ku hûn diçûn derve ji bo kar zehmet bû gelo? Wele zehmet bû em binê kona de bûn me dihatin şîv dikirin me nan dikirin me hîne nan li sêlê dixistin berê sêlê berê hebûn. Me av teneka tanî me germ dikir ser û cil dişûştin zehmet bû çax ne zehmet bû. Hûn hûn her sal diçûn derve? Na em du sala sê sala carkî em diçûn. Wexta hûn diçûn hûn çend meha diman mesela? Em sê meha diman. Em diçûn pirtiqal bûn pembo bû me ji xwe re dikir û em dihatin. E wele e. Xwe tu têra xwe geriyayê ji bo. Em têra xwe geriyane her derê em geriyane. Çima diya te xeber nadê? Diya kê? Em ê biçin. Diya wî li ku ye? Ka mala wan nîşan bide. Mala wan va ye. Tamam em ê biçin wir jî. E ser çava. Ser û çavê te neyêşe. Em gelek kêfxweş bûn. Li xwe miqate be bi xatirê te. Oxir be ser çavê min re hûn jî adê ji me re. Adê emanet. Hatî merheba ji te re. Merheba ser çava. Wey ser û çavê te neyêşê tu çawa yî? Baş im elhemdulillah hema bira saxiya dixwazim. Tu jî baş î? Ez jî baş im gelek spas tu her hebî. Navê te bi xêr? Navê min Ezîzê ye. Xaltîka Ezîzê tu çi dikê? Çawa yî? Bi çi re mijûl î? Ê de karê malê ye û de heywan in û mal e. De ka me çi bikin? Hema ew tenê. Ew qas hesan e jiyana. Ev derin çolê de de derin ba baxçe mexçe. Çe çolê mesela çi dikê yan jî di baxçe de te çi çandiye tu çi ra dikê? Çandiye me firingî çandine me bacan çandine ê ev e me xiyar çandine me qitî çandin her tişt me çandin. Oo te tiştek nehiştiye wele. Hîn hene ya xelas bûn dema wan? Fasûlye me çandine dema wan xelas bû. Sona wan hat hişk bûn. Tamam îca tu ji îro şûn de tê çi bikê? Vayê hêdî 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 dawiya payîzê jî tê. Îca em ê hundir kevin, em ê hundir ra paqij kin, em ê îca hundir ra kevin. Em dan tişkî nakin. Karê we xilas e. Karê jina çiqas zehmet e ne wisa? Karê jina pir e. Qet xilas nabê. Salê dozdeh meha yanî rojê hema bêje 20 saet dixebitin ya. Wele zor e îşê. Çima wisa ye çima? Ê pîreka dezilam ji xwe re dikin kêfa derin qehwa û ewa em jî dikin. Çima hûn qebûl dikin ji wa? Ê em çav kin. Qebûl nekin. Madem kî hûn bi hev re jiyanekê dikin bire kar û bar jî bi hevpar bê. Kes kar nake. Awa me a xaniye kes xina re nadizeyne xaniya. Wa bidin kirin. Heta ku hûn zorê li wan nekin ev mêr. Ev mêr pir karê xwe dizanin dizanê. Me karê me karê zilamê bes ewil de karekî nakin wele. Wele nizanim divê hûn qebûl nekin ji wa. Ê de ka em çav kin wele me ew karin bo. Bêjin protesto bikin bêjin hûn nakin em jî nakin. Ê de ka em Belkî werin rayê. Ê wele nayê rayê. Na. E wele. Wele nizanim divê ku jin li ciyekî êdî dest pê bikin yanî. Na wele. Ê. Ê wele ev ew derin qehwa û em jî kar dikin. Em çav kin. Awa me ax serê sibê de aniya ji do de anîne awa li wir sekinandine dekî je qey em ê bikin. Wê li benda çi bê mesela li benda kê ye? Ê nekin û jî nekin. Dayiyê di wê mecbûr bimînin bikin. Ka em ê çav kin wele em mecbûr in. Heta ku ji wan re nemînê li benda wan nemînê ji xwe her tim dibêjin ji xwe ew ê bikin ji xwe jin hene ew ê bikin ew ê çareser bikin. De xaltîka min ne kişt kar bikin ana jî karekî nakin law. Kurê xaltîka te ye qey? E. Ji xwe nîne ev dayik kurê xwe xera dikin ha. Îca divê hûn nekin ha. Tiştê ku mezina kiriye divê hûn nekin. Belê wî çawa kar bikin digo. Te werin lî. Tu jî wisa dikê? Tu jî ji kur tu jî ji navbera kurikê xwe keçikê xwe de vê cudahiyê dikê? Na na ez were ka em ra herin karê xwe bikin. A vê sibê ji mir dibên werin werin devê kîsa bikin em ê axê bikişînin. Êm got wele baş e îca ancax va min karê malê kiriye wele. Hêm karê malê jî tev de yê bi Quran. Wê me çê dikin me dest nedayê. Bêje ez nakim. Hûn dixwazin bikin dixwazin nekin. Wele ev ez ew kar. Daha Ama hemû tiştî jî bere ne li benda te bi. Ket daha em hew extiyar bûne em new kar karin kar bikin. E baş e saet xweş malî ava. Ser çava oxira xêrê be. Ser çavê min hatin. Temaşevanên hêja em îro li Haciya Kurmanca geriyan û em hatin dawiya bernameya xwe. Heta bernameyekê din bimîn di xêr û xweşiyê de bi xatirê we.